Îro jî em tekoşîna ku din meşandin wek jinên Rojhilata Navîn de tekoşîneke giranbiha em din meşandin. Ser xeta fikr û ramanê Rêber Apo em din meşandin. Ev xet jî ji me re bibe xeta bingehê azadîkirina jina ku îro di bin zerdestiya civakê de jiyan dike. Îro em jî ser wê xetê dimeşin. Xeta fikr û ramanê Rêber Apo ye. Ev fikr îro ji me re bibe azadkirina hemû gelan. Û îro di Rojhilata Navîn de her jinek wê bibe xwedî nasnamake xurt, xwedî nasnamake bi bingeh di roja îro de dixwaze xwe ser bide meşandin. Ene mesela eskertî ji bo jinekî eskertî ji bo jinekî rastiya me roja îro di nava şerekî û qetil'amekî îro de îfade dike mesela yanî di roja îro qetil'am tê çêkirin her jineke ji kûderê tê îşkencekirin, ji kûderê tê serdestkirin yanî roja îro de Pêwîst e ji bo her jinekî jî çeka xwe rake û biçe li hember dijminekî qirker û hovane şer bike gerek yanî. Ji bo roja îro gerek e her jinek jî çeka xwe rake û li hember dijminê faşîst şer ke yanî. Bi taybetî ji bo çi? Ji bo zihniyeta serdestiya ku ser jinê roja îro tê meşandin em bikin Ji bo ku em bikin rastiya ku em jin azad bikin ên roja îro. Tabî kî ew jî bi Rêberê Gelê Kurda ve girêdayî, Serok Apo ve girêdayî ev tişt. Rêberê Gelê Kurd heya roja îro ji bo me tekoşîn kir ku ji bo jin azad be yanî fikrî û hem fîzîkmen yanî ku jin azad be îro hem di civakê de hem her derê be. Serokê Hemû gelan e yanî. Serokê ne tenê me em bêjin ê Kurdan e ê navnetewî ye, serokekî navnetewî ye, serokê demokrat e. Ev jî rastiya me roja îro dide nêrîndin yanî dê meşandin, dê meyzekirin. Roja îro dê jî hereketa me bi vî rengî mesela tê avakirin. Ya eskertî ji bona jin gerek e weke bingehê esasê li hember faşîstê şerkirin bikire dest yanî. Roja îro de jî hemû cureyên qirkerê dijmin tên ser me. Û roja îro di civakê de jî her jinek her jinek dibêje mesela di malbata xwe de dibêje mesela di nava malbata xwe yî herî teng de yanî mere bêje dikare azad jiyan bike dikare her gotinek wê di cê xwe de yî ne wisa ye. Her jinek jî dibêje mesela dikare mesela xwe bin wê zertestiyê derxî ne wisa ye. Feqet mere bêje kêleka wê fikrê serokatî mere di xwe de ava bike. Cewherê xwe de rast bide rûnişkandin, mere dikare bêje ew jin rastî jî dikare li hember vê zordestiyê bisekine, yanî dikare hember vê zehmetiya na bisekine û heya roja îro jî em dikarin bêjin jin li hember pir mijaran sekiniye yanî li hember pir zehmetiyan hatî sekinandin yanî jin. Em çima roja îro di vî tiştî dibêjin? Ji ber serok ji me re ev xet diyar kiriye yanî ji ber serokatî bi xwe ev xet ji me re dayî nîşandan, ji me re dayî gotiye êdî gereke jin Xwe ji wan zehmetiyên bin zerdestiyê de xelas ke yanî. Êdî jin xwe gerek ava bike di vî mijarî de. Em ê xwe bi çi ava kin? Em ê bi quweta xwe ava kin, em ê bi cesareta xwe xwe ava kin, em ê bi wê îrada xwe xwe ava kin, em ê êdî îrada xwe bi xwe xwe mezin bikin yanî. Êdî em nahêlin kesek wê bê ser serê me îrada me bi xwe xwe bide hilbijartin yanî. Em îro îrada xwe bi destê xwe xwe ava dikin yanî. Gerek vî mijarî de mesela em weke jin yanî dest bidin hevdu. Hevdu rabikin, hevdu mezin bikin, em nehêlin ti kes were îrada me hilbijêrî yanî ji bo hinek din ê mesela. Em ji dikarin vê bangaziyê li gazî hemû jinên jinan bikin, taybet hemû jinên Rojhilata Navîn de, roja îro de li Filistînê, Rojhilat de, welatê Îranê, jinên ku zehmetî dikişînin, jinên ku bi rastî jî di nava koçbertiyê de ne, jinên me yê roja îro li Idlibê, jinên me yê Ereb, roja îro ku zehmetî di hin mijara de dikişînin, roja îro destê xwe bidin destekî û bikaribin Xwe bikin xwedî îradak mezin di nav vî welatî de ku hember dijminekî hovane derkevin. Em jî vê dibêjin serkeftin dixwazin. Yanî wekî tiştê ku ez dixwazim bîr bixim roja çarê Nîsanê rojbûna Rêber Apo her wiha heman demê de salvegera avabûna YPJ. Ez serî de rojbûna Rêber Apo li hemû mirovahiyê pîroz dikim. Her wiha Serok Apo jî pîroz dikim û hemû jinên cîhanê, jinên têkoşer ku serokatî wekî kesayet ji wan re bûye hêviya azadiyê, ji wan re bûye manîfestoya jiyanê. Li her kesî roja rojbûna Rêber Apo pîroz dikim. Rojbûna Rêber Apo heman demê de rojbûna me ye, rojbûna tevahî jinên cîhanê ye. Ji ber me di kesayeta serokatî de ji nû ve xwe nas kir. Ji nû ve me rastiya jin û jiyanê nas kir. Di roja îro de ev yanî pir mînakan mînakan ve şênber bûye. Mînaka yê herî berbiçav mirov dikare roja îro di şexsê YPJ'ê de bibîne. Yanî di rojekî wisa de rojbûna Rêber Apo de avabûna YPJ ji bo me tiştekî pir pîroz û pir bi wate ye. Li ser esasê rojbûna Rêber Apo em wek YPJ her tim dixwazin bi wê zindîbûnê, bi wê roja ku Serokatî ji dayik bû, bi wê zindîbûna xwe ve tevlî jiyan û têkoşînê bibin. Û soza ku me dayê Rêber Apo jî ev soz e. Her roja çarê Nîsanê de em vê soza xwe ji Rêber Apo re dubare dikin. Madem ku YPJ li ser mîrasê Rêber Apo hat avakirin, li ser fikr û felsefa Rêber Apo hat avakirin, bi hezaran jin ji jinên Kurd bigire, Ereb bigire, Suryan bigire, Tirkmen bigire, yanî ji hemû netewan jin tevlî refên YPJ bûn. Ev ji bo me cihekî kêfxweşiyê ye, cihekî moral e. Ev bi sayê Rêber Apo pêk hat. Ji ber fikr û felsefeya Rêber Apo ya netewa demokratîk em gihiştin vê rojê û tevlîbûna jin ya nava şoreşê ya nava YPJ'ê yanî bi xwe re hêzek pir mezin hanî. Roja îro de wekî YPJ di cîhanê de yanî nav û dengê YPJ'ê li her derê belav bûye. Ji ber ev jî bi saya şehîdên me yên pêşeng bû. Hevalên ku ji me re pêşengtî kirin wek heval Arîn, wek heval Avesta, wek heval Rêvan û herî dawî fermandarê me yê ku di sala par de şehîd ketin heval Roj Xabûr, heval Jiyan Tolhildan, her wiha heval Sosin Bîrhat. Yanî di kesayetê van hevalan de pir hevalên ku mirov nikare navê hemû hevalan jî bîne ser ziman. Ev ji bo me pêşengê şoreşê bûn. Li ser mîrasa van hevala roja îro em dixwazin mîrasa wan temam bikin û tola van şehîdan rakin. Û em wek YPJ soza vê didin. Carek didin di şexsê rojbûna Rêber Apo çarê Nîsanê de li ser mîrasa fikir û felsefa Rêber Apo em soz didin hemû jinên cîhanê ku em ê têkoşîna xwe ya bê navber her bidomînin. Ji bo ku jin û rastiya jin di tarîtiyê de nemîne. Mînaka dî ez dixwazim bidim şexsê şoreşa Rojhilatê Kurdistanê de ku slogana ku Rêber Apo ava kiribû Jin jiyan azadî. Jin bi vê zanebûna xwe bi rastiya vê sloganê ve carek dîtir serî ji faşîzmê re rakir. Carek dîtir got ez jin im, ez jiyan im û mafê min yê jiyanê heye. Di roja îro de şexsê Jîna Emînî de Rojhilatê Kurdistanê serhildan dest pê kir û ev serhildan wê ber bi şoreşa jinê ve biçe. Çawa Serokatî dibêje sedsala 21emîn sedsala şoreşa azadiya jin e, di roja îro de em vê jiyan dikin, bîre bîr pê re ne. Û em bawer dikin ku şoreşa Rojhilat wê ji hemû jinên cîhanê re jî bibe perspektîf, bibe hêviya azadiya jinê. Û herha em jî wek YPJ, dibe ku em wekî fîzîk ne li gel wan bin, ema em di ruhê xwe de, di hîsê xwe de, di jiyana xwe de em bi wan re ne. Ji ber têkoşîna me û têkoşîna wan li ser eynî xetê ye. Li ser daxwazê me û yê wan eynî daxwaz e. Em jî azadî dixwazin, ew jî azadî dixwazin. Ji bo wê jî em her kî li kur be ev ji bo me ferq nake. Dibe ku em wekî YPJ di şexsê hemû jinan de temsîla yanî azadiyê dikin. Ji ber ku em roja îro wekî jin me çek û rext girtiye em bîre bîr li hember dijmin şer dikin. Ema berxwedanî, hêz û serhildanê hemû jinên cîhanê jî ji bo me cesaretek e, ji bo me hêvî ye, ji bo me cihê kêfxweşiyê ye. Em jê moral digirin. Li ser vê esasî her tevlîbûna me de jî di jiyana me de jî li ser vê esasî em gav davêjin. Yanî carek dîtir ez rojbûna Rêber Apo li hemû jinan pîroz dikim. Hemû gelê cîhanê jî pîroz dikim û Rêber Apo jî her wiha pîroz dikim û salvegera YPJ jî li hemû hemû fermandar û şervanên YPJ pîroz dikim. Li hemû jinên têkoşer, hemû jinên cîhanê pîroz dikim.